Pêşmergên Kurdistanê dibêjin êdî demê serkeftinên mezin li ser çekdarên Daişê hat. Êre durist şingal e. Şingal hembû Daişa giring e. Çuka rêka serekiya Sûriya û bi taybet Reqqa paytextê dewleta Daişê ku tinê 250 kilometre ji Şingalê dîr e, bi Iraqê ve girê didet. Pê naçêt bi sanehî ji dest bidin. Hembû Başûrê Kurdistanê jî giring e. Çunke Şingal bû Kurdistanê şerê man û nemanê ye. Azzeddin Saadû, ek ji fermandeyên pêşmergeyî ku pitirî 4 heyva li evî bajarî bergirî kiriye. Behsa dirbên dijwar diket, yên ku li Daişê ketîn. زیدەی 150 هێرشت دژوار کە سەر نقطێت خالت پێشمەرگی سنگێت پێشمەرگی و هەر وەسا گەل پێکدادانەوە بینە نزیکی 200 هێرش و پێکدادانەوەنا هەتا کو vêkavêjik dest pêkavê heta kunûke nehêla yek bostê Daeş pêş vebêt و hemî wexta şikestin xwara و dur bêt giranê dayne و her wesa ziyanê bêt terorîstên Daeş teweqaa me zêdeyî heta 700 kesa hatîne kuştinê ji bilî birîndara wana. Bergirîkirin ji Şingalê şilayê pêşmergeyî ve bê qurbanî nebûye. Me qurbaniyê dane me zêdeyî çil şehîda wê dane zêdeyî 400 birîndara me wê dane heta kuvikavê belê evan şehîda û evan birîndara û hemî şehîd û birîndarê Kurdistan em serfirazîn. Êre Taxir Nesrayel Şingalê pêşmerge û Daeş bi duratiya 100 metra li beramber yek rawistayne. Tivenga pêşmergeyî siyar e. Dibêjin mewedê bêdengbûna tivenga me digel dûrî xistina Daişê ye. Ev pêşmerge Kurdê êzdiyel Şingalê bêjit bi dûşka xwe. Wî gelek gulel singê Daişê venayne. Tu Daişa nabînî? Ne Daeş xwe nakim. Daişin de çend car nêzîkî dabin, çend metra? Valla 5 metre takriben harotin herifare. Herî var ettin heta 5 metra nêzîk bin. Are valla o şevi di yani 4 saata şarj neve mavande bu. Ta vê duşkê Daeş kuştine? Are Te kuştine? are. û eger bîne her kujê. İnşallah. Hacemedim mi kuzum? Nehnek fakarin. Tu nikat durist çid bînî. Valla dirist çamin şingale Daeş adgerin. Ama te dî dilê de. Mediye zeledim. Devî awêneyê da beşekî durist yê rûyê Şingalê derdikevîtin. Xanûyên evî bajarî pelixîne. Renge bo azadkirina wê. Xanûyên Şingalê hêşta bipelixin. Belê xaka wê wek pêşmerge dibêjît. Her Kurdistanî ye. Pitirî de heyva ye, pêşmergel deriyê Şingalê rawistayne û dihêla bergiriyê dane. Dibêjin sebrê me hêla bergiriyê de heta sernîne. Divêt ev bajêre bêhte welgirtin. Çunke Şingal remzê şerê Daeş el Başûrê Kurdistanê. Hevdar Ehmed Rûdaw. Hindavî Şingalê.